28 mehê êvarê li seranserê Tirkiyeyê karantînaya 19 rojan dest pê kir. Beriya karantînayê xeraca otobêsan ya Diyarbekirê ji gelek çûn hatin hebû. Kesên ku ji metropolan dijiyan ber bi bajarê xwe vedihatin û yên ku li Diyarbekir jî dijîn dest bi rêwîtiya ber bi bajarê xwe vekirin. Lê kompanyên otobêsan bigazin din. Di karantînayê de rêwîtî bi destûra fermiye û ev yek ziyaneka mezin dide ser kompanyê wan. Her wiha destnîşan dikin ku hikûmetê tu alîkariyeka ekonomîk ji bo esnaf û kompanyan nedaye. Oldu, evet. Tabii bu 2 günlük sıkışma yoğunluk oldu bayağı. İlave servisler gönderdik. İstanbul'a, İzmir'e. Bayağı bir yoğunluk oldu. İşte bugünden sonra bu akşamdan sonra bitti işte. Yansıması şu şekil, bizim işimiz kalmadı. Yani bitti, bizim iş bitti. Şu anda yarından itibaren arabalarımız hepsi iptal oldu. Roja înê yekemîn roja karantînaya dirêj e. Ev car jî kargehên hilberandinê, xwaringehên ku servîsa pakêt û dukanan dikin û pastaxane vekirîne. Mirov jî bi destûra sendina xwarinê dikarin derkevin. Lewma kuçe û kola nepirxalîne. Lê polîs li serê koşeyan seyareyan radiwestîne ku kesên nexwedan destûr be ceza dikin. Ji destpêka pandemiyê virda cara yekê ye ku Tirkiye 19 rojan karantîna ango lockdown îlan dike. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.